چکدارên Daişê bi giranî bajarokê Tiltemirê yê Rojavayê Kurdistanê topbaran dikin û şerrekî giran li derdora wî bajarokî diqewime ku Daeş çend gundên din li nêzîkî wî bajarokî kontrol kirine. Li gorî çalakvanekî ji bajarokê Tiltemirê nexwast navê wî bê eşkerekirin ji arkêra ragihand ku şevê din demijmêra 2 û nîvê bi dema Qamişlo Daeş êrişî her du gundên Til Hefyan û Til Nasr kirin ku nêzîkî 800 metreyan dikeve başûrê Tiltemirê û di encamda şer û pevçûn di navbera wan û hêzên YPG de derket û berî vê sibehê jî gundê Til Nasr kete bin kontrola Daişê de. Wî çalakvanî her wiha ji arkêra ragihand ku çekdarên Daişê bi giranî bajarokê Tiltemirê topbaran dikin û di encamda herî kêm 2 welatiyan ciyana xwe ji dest daye û ziyaneke maddî mezin gehîştiye mal û dukanên welatiyan. Wî çalakvanî her wiha ji arkêra da zanîn ku YPG jî bersiva topên Daişê dide û gundên dibin kontrola wê de bi giranî topbaran dike. Ji aliyekî din van nûçegihanê arkê li bajarê Hesekê da zanîn ku Daeş destê xwe daniye ser gundên Reqebe yê li bakurê Ava Xaburê ku piraniya nişteciyên wê erebin. Nûçegihanê arkê her wiha da zanîn ji ber dijwariya topbarankirina bajarok ji aliyê Daişê ve ji sedî 95 ji xelkê bajarok malên xwe bi cihîştine û ber bi bajarê Hesekê ve reviyane. Di roja 23 vê mehê de çekdarên rêxistina Daişê hêrîşek birin ser bajarokê Tiltemir yê Rojavayê Kurdistanê û nêzîkî 11 gundên Aşûriyan kontrol kirin û li gorî rewangeha Sûrî ya mafê mirovan ku çekdarên wê rêxistinê di 120 welatiyên Aşûrî revan dibûn û hîne çarenivîsa wan nediyar e.